Tamam. Go xelîfe gote kurê xwe, go kurên go îro xutbeya cuma bûya, go here devê mizgeftê, go tê li wê dê kerekî bi rih bînî bêne cem me. Ya go ma kerê bi rih hene go a. Go wallah em zanîbane go belê kurê, go here devê camiyê rûne, go kerê bi rih hene têne camiyê. Go vêca kerekî bi rih îro wê ê camiyê, go ku te dît, Bêne hizûra me, bêne cem me. Got bila. Kurê xelîfe hat û roja xutbê ya hecî vir ve hat û deradê ve hat û çûn derê mizgeftê de û yê destmêj mal girtibê û yê hate derê mizgeftê destmêj girt. Got her ku kurê xelîfe li dê rûniştiye ya ew kesî nabînî. Îlhan nake bêjî kesî bê ma ka ev e çilo çawa ye. Got talî got yek hat. Got yek hat got ha wî hevqas botekî dirêj bû. Sofî bû. Got hat destnivêj girt got kurê xelîfe got wallah bawer dikim ev bê hema zê bêjimê pirsa jê kim. Got xalê sofî haka apê sofî got ha got mala got ev çi mesele hema hekî heye çê bîn di rî de ev çi dinewa çi ji wan re dibêjin û dengek ser vê dê bakirin Dengek hat bakirin, wî da me hekî heya çi vî hindir wî da ez a çi dine wa çi çi ji wa re dibêjin. Got Sofî got wallah ez jî nizanim. Got ez jî nizanim wallah min dî dengek hat lê ez niza got çi min fêm nekir û hemen ze hekî he çi vî hindir wî da wallah ez jî niza çi dine wa û ji ber çi çi nivî hindir wî da. Got nexwe te fêm nekir wextê digot Allahu Ekber û Heyy ala selat û heyy alel felah û eşhedû en la îlahe îllallah eşhedû enne Muhammeden Resûlullah weke mesela te bi tewhîd te wan nedane fêm kirin. Nexwe te fêm nekir got no. Û got tu dizanî bê ka wê çend hindurî mizgeftê jî çi dikin yanî çi qemî dikin tu wê jî dizanî got a. Ah temam kurê xelîfe got Xwedê ava. Got bavê min gotiye paşî bila were mala me. Werê cem min. Îdî welhasil heke li mêj kirin û heke li mêj nekirin kurê xelîfe rahişte çendî bî bira cem bavê xwe. Goya bû goho got Xwedê bayê ku te gota. Got hey baya. Got kurê min em gote tim goya bo kirê bire hena kirê bire têne cam derê camiyê. Çinê mizgeftê gote tim got kurê min kirê bire hena kerekî bi rêh bêne cem te got no. Îdî xelîfe jî eynî wilo jê pirsî. Got Sofî got ma ev çi deng bû tat? Bakirî wextê malê got Allahu Ekber bang da û xelk ji ber çi çûne hundirê wê camiyê we da. Ha li cem xelîfe cewaba cewaba xwe halo da. Bêje heyra bi Xwedê kerê bi rih hena. Yanî got fêm neke, mana Quran û hedîsê fêm neke, ha ew yanî ne got hemû kesê got çê camiyê. Na na meqsed yanî ev tenê bilo. Ê got fêm neke. Feqîr fêm neke. Îdî bire bire sibavê xwe ya bi hey wara.